Kînem Kurdin, Kurdin, Kînem, Kînem Kurdin, Kurdin. Roj baş hevano. Îro em hatine bajarê Bûxim, Mûsimê çara Kurdistana Bûxim, Tîma Kurdistana Bûxim ev dewrî çêkiriye rastî Kurd bi tevahî ji her çar parça li vê dê kom bûne. Em gelekî kêfxweş in û em dixwazin her tim ku ev dewriyê wilo çêbibin ji bo ku Kurd li hevdu bicivin. Spasîk jî ji bo îdara Kurdistana Bûxim. Hedê em herin, em li milet binerin û em ecwa'a pêş we bikin. Roj baş mamosta. Roj baş, gelekî bi xêr te hatî. Min te ji wî alî dît. Ez gelekî kêfxweş bûm îro tu li vê de yî. Min jî te dît walla. Te ez dîtim? Bê walla. Me zanê kêlîka jî tibek serê min xist, mêjiyê min xistine eleqe. Tu çi dikî li vê de? Ez dilîzim, ez tibê dilîzim her tirekim sê gol anîne. Tê bîra te wexta tu ferîqa min de bilxam. Rojekê em çûn melebê, te şihateke spî xwe kiribû. Şihata te qetiya di wê rojê de. Tê bîra te? Ew ji min Siûdiyê hatibû. Îro tu li vê deyî nerîna te ji vê dewriyê re çi ye? Xwedê gelkî xweş e yanî ez dihesim Newrozek dî ye. Ne? Erê wela. Tu dixwazî her tim hebe ev ev cewê hanekê? Ekîd tişkî ev tişkî ekîd yanî. Yanî cew xweş û hemû Kurd in yanî kesê xerîb tê tune û mirov dihesim mirov vegeriyayî Qamişlo mirov vegeriyayî welat. Her bijî her bijî mamosta. Mamosta pirseke me te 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 futbolê tabiî ne? Te temaşe dike? Pirseke min heye te Kasil Alem dibînê îsal wê kî bistîne? Xwedê di sê ferîqe hene. Bes êm ez dixwazim Ercentîn. Ercentîn tu jî weke min e ka maçekê. Her wî jî. Ercentîn wê dewrî bistîne inşallah Kasil Alem. İnşallah. Û spas ji bo te û îro hatî vê de jî em gelekî serbilind in. Ku hunermendê me di nav miletê xwe de diçin û tên. Em gelekî kêfxweş dibin. Sağ ol. Ez jî gelekî kêfxweş im ku ez dikevim nav miletê xwe û tişkî wilo gelekî em serbilindayî ji me re. Spas. Roj baş. Roj baş, roj baş. Tu çawa yî? Walla baş spas. Û çawa li xêr hatin? Wey tu sax be. Îro tu hatî vê de tu kêfxweş î. Ji xwe em kêfxweş in di bin vê halê de. Her bijî. Dîlana xwe dikin. Her bijî. Miletê me hemû li vir e. Bi kêf û xweş û şahî em dikin û bijîn Kurd û Kurdistan. Wey her bijî ji bo te. Ez diçima kû dê tu li wê de yî? Ji ber em çalakvan û em dixwazin timî piştgiriya Kurdê xwe bikin bi rastî li dervê welat. Ev e tiştê ji me tê xwestin. Wey her bijî. Em dibêjin her bijî Kurdistan îro li Boxum berxwedan, berxwedana çi? Ya futbolê. Wey her bijî her bijî. Îro tu kêfxweş î li vê dê? Gelkî gelkî. Tu Kurdê xwe dibînê, tu alê xwe dibînê. Xeyrî wisa jî 32 tîmê me yî Kurdan im bi rastî kîja ji wana ser bikeve Keyfxweşiya me ye. Şala ez ê serkevim tîma min heye. Bila bila serkeftin ji bo te jî tîma te re jî. Spas ji bo te jî. Kêf kêfa min çawa ye hevalê? Îro te hatî vê de tu kêfxweş î? Gelekî kêfxweş im birayê delalî. Her bijî her bijî. Îro em îro em kurd li hevdmûn hevdû civiyan û em direqisin û govend û serkeftin û berxwedan jiyan e. Her bijî ji bo te. Her bijî ji bo te. Pirseke min heye Kasil Alem tu dibînî îsal kî bistîne? Kurdistan. Kurdistan Kurdistan. Ew xwe Kurdistan dewrî de tune bes ewa hingî kêfayî ji Kurdistanê re tê dibê Kurdistan bistîne. Wê Kurdistan Kasil Alem îsal bistîne û ez şahid ha eger nesta jî navê min nek sîpar. Her bijî ji bo te. Her bijî ji bo te jî hevalê Rêvo serkeftin Spas spas. Ser çavê me hevalê Rêvo. Ka xwediya alê bi sewrê ji min re xwediya alê xwediya alê. Roj baş bo te. Ez dibînim tu gelkî wistiyayî. Ez ti carî ji ala Kurdistanê nawestim. Biro her bijî ez dilê te bixwim. Her bijî Kurd û Kurdistan, her bijî ala rokê, ala rengîn, ala gelê Kurd, ala netewî. Hevalno ez sibehê ve hatim saet neh ve ev al distî wî de dibê û tînê, dibê û tînê. Evaya cihê serbilindayikê go Kurdekî wilo bi vê ala giran go dibê û tînê. Her bijî ji bo te. Wey her bijî ji te re jî. Tu îro kêfxweş î li vê de. Ez gelekî gelekî kêfxweş im bi vê civata hanê a ku gelê Kurd giş da ser hev ji her çar aliya. Em gelekî pêxweş in ku çalakiya me nî Kurda li Rojava bi, li Rojhilat bi, li welatê Ewropa bi çi çalakiyê ku Kurda bidin ser hev û bikî yek em pê kêfxweş in. Wey her bijî. Tu karê xwe bidê naskirin ji me re. Navê min? Ha. Navê min Kurdo ye. Kurdo ye. Her bijî. Paşava min Kurdistanî ye. Her bijî. Dayikbûna min Seraxa Kurdistan e. Kuro ez dil bixwim. Armanca min yekitiya gelê Kurd. Xalo her çalakî, her meş. Her festîvalek çêdibe ev ala hanê pê rê û li jor radike. Her bijî her bijî. Keda xalo jî her bijî û saeta wî xweş. Wey tu sax bi Xwedê ji te razî be. Spas ji bo te. Nasnama me ez aşiqê ala Kurdistanim. Hey ji dilê te bixwim. Were were rebihîn were. Tîm bi zer ket. Mîlad! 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 Îro tu bi ser ket kêf kêfxweş î te. Gelekî. Em gelekî kêfxweş in. Çar gol ji me re divarin. Em behlin. We çar gol anî. Lê fedla şebab e. Pênc anî her bijî her bijî. Dem baş birayê me Mo. Hele ser çava. Ez zanim te aktîvî di futbolê de. Îro te hatiye vê dewriya Kurdistan Bochum. Nerîna te jê re çi ye? Ez dibînim yanî tim her sal gava li vir bi Kurdistan Bochum li vir çêdike ev tiştek yanî belkî her her sal bibe tiştek xweştir yanî. Ana îsal em gelkî xweş dibînin. Dem baş. Dem baş. Dikarê xwe bidê naskirin? Navê min Ehmed e, ji bajarê Qamişlo me, ji Enteriyê me. Serçava. Tu dibînê nerîna te ji vê dewriya Kurdistan Bochum çi ye? Ev dewriya Kurdistan Bochum min û Kurd giş lev civiyane li vê derê û giştik bûne tîmek û bi futbolê didîzin. Ev tiştekî serbilindayî ye ji bo me. Em giştik Kurd îro li vê dê civiyan ne. Erê. Her bijî ji te re. Tu dibînê Kasil Alem îsal wê kî bistînê? Ez bînim wê Portugal bisteyê. Tu kî dişecînê Portugal? A Portugal û Ferensa. Her bijî ji te re. Erê wala. Gelek kêfxweş bûm. Sax bî. Roj baş. Roj baş Rêvo. Îro te hatiye bajarê Bochum, dewriya Kurdistana Bochum. Tu îro çawa dibînî hevqa Kurd li hevdû giyane hev? Destpêkê spasiya we dikin hatina we û çi kesê evê fotograf evê li vê îro ser plasê nin. Em em destpêkê berî hemû tiştî em wilo rok wilo şahî em giş digên hev. Em hev yanî hevalê xwe dibînin evê bi deh sal me hev nedîtiye. Millet mebsût dibine maşallah xwe Her bijî. Disrê ê şewî ji xwe çê dike. Rastî em kêfxweş dibin. Destpêkê berî gişî em em dixwazin millet wilo bi rok wek wek eyda wek eyda Nîrozê eynekê Belê cem rast me. e. Dûr spor jî ewa jî wek bê şebab dilîzin em jî em ti cayî nakem îtarê nû em şer bikin bo mubara ya wilo na na na. Her bijî. Em giş biranên û inşallah. Her bijî ji te re, her bijî ji te re. Tîma te kî ye tîma te? Tîma me a gundê min e Dawdiyê ye. Gundê te Rojava dil Daw. Rojava ne em Dawdiyê nin. Her bijî. A taban a ba Hesekê. Her bijî. Xuya te hez gundê xwe dike. Gelekî. Ne? Rastî pirseke min heye. Kasil Alem îsal tu dibînê wê kî bibe? Ê miz dibê ya Portugal e û ya Fransa ye. Ez dibêjim tu Portugal dişecînî. Na ez Arjentîn dişecînî. Arjentîn çima xwe de? Ya te nego Arjentîn. Ê miz bê Portugal ya Fransa nizam. Ê mulo tewqaatê miz bê. Her bijî ji bo te. Sabrê bo spasiya we dikim. Em kêfxweş bûm me te dît. Tu leebekî hêjayî û ez mutabaata te dikim daymen. Spasiya te dikim bira. Spas. Xalê min zewrê, xalê min zewrê. Hûn ê Dawûdiyê ne? Ê Dawûdiyê ne. Wey her bijî, her bijî gundê Dawûdiyê, her bijî, her bijî. Baş Mîlo can. Serçavê me. Îro Mîlo jî hatiye vê de. Ez dibînim Mîlo li her derî aktîv e. Gelek spas ji bo te û ji bo karê ku tu dikê. Zanê em gelekî kêfxweş dibin. Ez jî wela rêvo yanî tu gelekî va tu jî yanî marûf e û tu gelekî kar kî ji bo Spas ji bo te. Bes kes weke te weke di her derê Kurdî de her çi heflê çêdibin şahiyê ku çêdibin tu li wê dê hazir e. Wacibê me ye. Wacibê te ye û serkeftin ji bo te. Ji bo te jî. Em serbilind in ji bo te. Ji bo te jî û wek dibêjin mach weiter. Spas. Pirseke min heye Kasil Alem îsal kî bistîne? Wela em dixwazin yanî em dixwazin û gelek yanî Portugal bistîne. Ji bo Portugal. Cristiano. Her bijî ji bo te. Spas gelek. Spas. Ev jî xitiyarê me ne, ê Rojava ne. Tu ji ku de yî? Ez ji bajarê Amûdê. Amûdê, ya bo ehlê Amûdê lazim em ji we bitirsin. Tu ji ku de yî xalo? Ez ji nîvê Amûdê. Nîvê Amûdê ye. Û tu xalo? Orta Amûdê. Orta Amûdê. Û tu xalo? Bavê Bîrya. Bavê Bîrya. Her bijî ji bo ehlê Amûdê. Ev jî xitiyarê me yê Amûdê ne. Em gelkî kêfxweş in îro û li vê dê ne. Gelkî spas dikin Rêvo Delal tu û her kesê bil'ekis îro em gelkî kêfxweş in bi ev karnavala ku çêbûyî miletê me nê Kurd gişî vir civîyanê û serkeftin ji we re be înşallah. Serkeftin ji bo we jî. Ez jî spasiya we dikim, spasiya bavê Mihemed Fewaz, Kaptên Fewaz dikim. Ez spasiya Eliyê Xelo dikim. Ez spasiya vî cemhûr û alîgirê hemiya dikim û ez serkeftinê ji bo we hemiya dikim. Her bijî xalo, her bijî. Ser serê me. Serkeftin ji bo we hemiya û bijî Kurd û Kurdistan. Spas. Pirseke min heye, Kasil'alemê îsal kî bistîne? Ercantîn. Ercantîn ez dilê te bixwim. Taban Arjentînê bistîne leano em vegerin esas Mêsî derket navê Mêsî Alejandro Abdallah ji mala Deqorî navê cayî Wesîna ye ji Amûdê. Her bijî. Xalo kî bistîne? Ew bi xwe wê Arjantîn em cemhûrê wê nane bes Spanya ez teweqe dikim Spanyayê bistîne. Her bijî xalo. Spas ji bo we ehlê Amûdê. Ev te kenzê çi xwe kiriye? Yê Amedê. Ê Amed heja Amedê dike tîma Amedê. Tu îro hatî vê de tu kêfxweş î? Ekîd me çawa ne? Tu miletên Kurd dibîne tu çawa wilo tu dirûma te jêr çi ye? Yanî adî ye ji mer kî bi rê bihey ji ber hemû yê Kurdan e û her bijî Kurdistan. Her bijî her bijî. Îro hûn kêfxweş in çima? Çima hûn kê Çima hûn kêfxweş in? Ferîqa me ya Mîlan Rebehî. Her bijî ji bo we her bijî her bijî. We çend gol anîn? Çend? Çar bûn. Pênc. Hûn gelkî kêfxweş in. Îro nerîna we jê re çi ye îro hûn li vê dê û Kurd gihan hevdu û tîma we jî bi ser ket. Gelekî xweş bû. Em gelekî kêfxweş in me hevdu dît û hem jî em ser ketin hîn xweştir bû. Her bijî. Pirseke min heye, Kasil Alem û dibînî îsal kî bistîne? Berazîl. Berazîl. Û te? Em jê Portugal. Portugal. Te? Argentinian. Er çi? Argentinian. Arjantin. Ah. Fransa. Fransa û te? Argentinian. Argentinian. Her bijî. Ey Argentin mirene. Ez ez jî Argentinim. Her bijî ji bo wan kirkî kêfxweş in got me dibînin kêfxweş in. Jî Argentîn re ma. Te jî? Vê carê min got bera Berazîl. Na vegere Arjantin çêtir e. Dem baş. Dem baş. Birayê roj ez te nas dikim. Îro tu kîja tîmê re dilîzê? Tîma xwendekarê Kurd û tu jî endamekî ji me yî, tu serkeftî bû. Spas, wesfê min bide. Te mubara û hatrîkek xweş anî, em li hêvî in mubarê we jî te hatrîka bînin. Înşallah, înşallah. Birayê roj, te wek nerîna te ji vê dewriya Kurdistan bixwe ev qa Kurd li vê dê gihane hevdu, tu çi dibînên? Ji te ji wan re çi ye? Gelek kêfxweş im. Karnavalek kurdî ye. 32 tîmê kurdî yên ji dewletê dora nêzîkî hev li Ewropa li nêzîkî hev hatin in. Tu baş î? Çi halê te ye? Îro kêfxweş î li vê de? Taban gelek Te îro fetayir ji me re neanîne. Me îro ji wer fetayir anî, me meşawî anî, me ji wer şawirma anî, me xwarin vexwarin ji tev de anî. Her bijî, her bijî wela. Em timî amade nin ji bo we. Her bijî. Tu kêfxweş î li vê de? Nerîna te jê re çi ye ku ev kurd li vê de gihane hev? Nerînek me. Gelkî xweş e wexta tiştek me çê dibe wekî îro tîma Kurdistanê a futbolê ev dewra hanê ne ziman dinin. Miletê me nî Kurd heme hatine ji her devera. Em taban em kêfxweş dibin bi wan û bi dîtina wan û wek tu dibînî dîlan e û xweş e û kêf e û bijî Kurd û Kurdistan. Roj baş. Serê min ser çavê min hatiye. Em kerkî kêfxweş in ku îro ev çikahan kiriye ji bo vî miletê Kurd. Ser serê min sax û rehmet lê bavê te û bi xêr hatin carek din. Spas nerîna te jê re çi ye? Xwedê elhemdulillah ez heta ana ez gelkî kêfxweş im. Dewra me bi rê ve diçe û wek gulekê bi rê ve diçe û û xelk û miletê me giş li vir hevdu kom bûne. Wek Newrozekê ye bi Xwedê hema va tu dibînî wek Newrozekê ye. Pişkê baranê jê kêm va pişkê baranê jî hat hema bû Newroz. Wey her bijî her bijî ji bo te. Roj baş. Roj baş. Îro tu li vê dê ev keda got dikê ji bo vî miletê Kurd em gelekî kêfxweş in. Spas ji bo te. Spas ji bo te jî. Ez qurban têm çava îro dibêjim hatine vir ji bo miletê xwe biparêzin û ji bo tişkî bi xweşkayî û derbasî bi xweşî derbas bibe. Têm çavê milet milet wek tu dibîne heme hatine virê giş kêfxweş in. Hevalê rê bo tu jî gor tu dibîne gelkî em kêfxweş in. Yanî tiştê wilo çê dibe em mehrûmê va tişane tabî ne bes çê dibe mirov kêfxweş dibe va tu dibîne. Her bijî pirseke min heye Kasl Alem kî bistîne? Kasl Alem em in bira Berazîl. Wan Berazîl ew tenê Berazîl. Çê em bêjin Kurd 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 Berazîl. Kurd Berazîl tabî Kurd ez Berazîlî me. Her bijî ji bo te. Spas ji bo hevalê te jî. Ez qurban têm çavê we silavê wa ji we re ne. Rastî em gelekî kêfxweş in îro tatîlê de doktor. Û spas ser alîkariya te bi her tîmek kurdî re. Serçavê min tîm hat. Îro tatiye vê dê tu kêfxweş î. Nerîna te ji va kurdê vir re çi ye? Walla nirînekî pir xweş e, pir delal e, giş xorta me giş îro giş giyane hevdû. Tiştekî pir pîroz e. Em kêfxweş bin her sal tîmên bigihên hevdû. Her bijî ji bo te. Pirseke min heye, Kasil Alemê kî bistîne îsal? Portugal. Portugal her bijî ji bo te. Ma tu hiş Cristiano dike. Yani. Şöyle çûye. Her bijî ji bo te. Em gelek kêfxweş bûn. Saet xweş. Spas. Çavên birê min. Tu îro hekemet, hekemê tîma ye. Tu çawa dibînê tîma? Xwedê heta ane perfekt meşî her tişt. Te çend înzarê sor dane wa? Na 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 înzarê sor nedane hîna. Yek yek duê zer min dane bes hîn sor nedaye. Sor bide te Xwedê te xêr selamet xêr selamet ez nadim jî na ya ya du bike min pêdekî nika ez nemêrim. Her bijî ji bo te nerîna te jê re çi ye îro eve cuwa çêbûne? Xwedê gelekî xweş e hema tu dibînî kêfa hematê hem kêf û xweş in û bi selaset meşe yanî her tişt xweş xweşbûnê dimeşe li vê dekê jî ev tiştê ku em dixwazin ev e kêfa hema bê. Rojeke xweş derbas bikin. Em ji derve naxwazin rastî. Her bijî ji bo te. Pirseke min heye Kasil Alemê kî bistîne? Îngiltera. Îngiltera her bijî. Her bijî ji bo te. Dem baş. Dem baş kizim azizam işte. Tu ji ku de yî? Tu ji ku de yî? Ez ji Qamişlo me. Tu nizanî? Berê bêj kerem bike zaman. Ha, tu ji Qamişlo yî. Tu îro çawa dibînî ev Kurdê li vê dê giyan hev? Xwedê ez çawa gelekî xweş in. Em em kêfxweş in. Min ferîqekî ji xweştir adem vatê mecmuedeke din. Her bijî. Dewrî ji me re inşallah. Her bijî ji bo te, her bijî. Xalo tu çawa ez am tu keptinê tîmekê yî. Sax bi ser. Ew tîma ha navê wê çi ye? Muhabbet Peyman. Kefo, kefo Muhabbet Peyman. Em îro kêfxweş in tu li vê dê. Sax bi ser serê min rê bo. Nerîna te jê re çi ye? Walla ecwa gelkî xweş in û saeta wan xweş ê bi vî tiştî rabûne û dibê her salê tişkî wilo hebe yanî. Her bijî xalo. Pirseke me heye Kasê Alemê kî bistîne? Portugal. Her bijî, her bijî, her bijî. Brazîl e, Brazîl e wala. Her bijî. Ev jî misewirê me ne. Qenata Stêrk. Evaya qenata Stêrk e. Ev jî baş û çawa ne? Hûn baş in, tu jî bi qenatê re yî? Belê. Hûn serkeftin ji bo we û serkeda ku hûn dikin. Em jî spas dikin. Em ji bo qenata gel in ya hemû gelê Kurdistanê. Wey her bijî. Ji bo berxwedana Kurdistanê, ji bo netewa Kurdistanê, ji bo ziman û serkeftina Kurdistanê em dixebitin. Em dengê gelê Kurdistanê ne. Her bijî xalo, her bijî, her bijî. Nerîna te îro çi ye li vê dê tu dibînî ev qas Kurd li vê dê giyan hev? Pir tiştekî baş e. Kurd ev bi salan e bi hebûna xwe, bi zimanê xwe, bi nasnama xwe hewl didin hewl didin xwe hebûna xwe rizgar bikin. Îro ne tenê ji bo nasnamê, îro li gelek warên din de ciwanên Kurd li derveyî welat bikaribin werine navberekî xwe bi rêxistin bikin di her warî de. Helbet ji bo welat jî lê di warê werzîşê de, di warê tenduristiyê de, di warê hiqûqê de, di her warî de xwe pêş bixin. Ev ji bo hemû Kurdan serfiraziyeke, serkeftineke. Îro jî me dît 32 tîmên Kurdistanî yên Almanya û Hollanda hatina gel hevdu îro pêşbirbeke vî rengî li dar dixin. Heme ev civat tenê û ev kêfxweşî tenê ji bo netewa Kurdistanê serkeftinek mezin e. Her bijî ji bo te xalo, her bijî û spas ji bo qenata we jî. Em jî spas dikin ji bo qenala we YouTube. Wey spas, spas, spas ji bo te. Êva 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 qurbana dev û lêva. Ka were cemê ala Kurdistanê xwe kiriye. Ha. Bijî Kurd û Kurdistan. Çê te got çi? Bijî Kurd û Kurdistan. Her bijî, her bijî. Kurdistan hat. Wê were tu dibêjî. Were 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 kî dibe were lê vê vê bine. Ala me vê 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 hane. Tu ji ku de iştixaliya te min ji Kobanê. Te çitonî te çitonî? Ez baş im tu jî baş î? Ez baş im. Tu postanî û gêrmî dixwe? Na tirşikê hewlikan. Tu çawa yî? Sax be spas çawa yî? Ez zanim tu laebekî xurt e. Spas spas sax be. Tu îro tu îro çawa dibînê vê qaf dewriya ku çêbûye? Ez ji wan gelkî xweş in saeta wan xweş be. Înşallah her sal hebe. Her bijî. Pirseke min heye. Kerem bike. Kasil Alemê kî bistîne? Brazîl. Her bijî. Her bijî. Ev te ev ev pora te te wek ya kî çêkiriye? Rafinha Rafinha. Rafinha xwe xwe dijbê Rafinha ha. Heqem te bişên cê Rafinha. Sax be inşallah. Her bijî her bijî. Dem baş bira tu hers e. Tu golar e tu golar e. Erê rast e. Te çend top girtin ji sibehê ve? Wala şêstekî. Baş e gol ser te nehatin? Berê wala em du gol xwarin. Du gol. Yek sucê min bû yek sucê dîfa bû. La hewle wela ew ê dîfa lazim e nelîzên bara were. Na na saeta gişa xweş. Her bijî ji bo te her bijî her bijî. Dixwazin. Serkeftin. Spas ji bo te. Serçavan. Kulîlkê Kurdistanê ne. Hûn dibînin kulîlkê Kurdistanê ne. Ha ha ha. Spas ji bo we û ji bo keda ku hûn dikin ji bo vî miletê Kurd. Em her hene ji bo miletê xwe û em pişta wan in. Li her derê li ku derê bê em hene ji bo parastina gelê xwe. Her bijî ji bo we, her bijî. Ji bo we jî spasiya te dikin ji grûpa Kurdistan 366. Her bijî, her bijî. Ya bo kebabê we xweş in? Kebabê me gelkî xweş in. Bê wallah. Şixulê cin Dêrsê ne ya bo. Bê wallah. Wallah şixulê cin Dêrsê û Qamişlo ne bevre. Tu lefekê nadê me. Çilo ez ê sê lefa bidim te. Tu lefê bi çi qasî difiroşê? Şeş wereqa. Şeş wereqa ne biha ye. Na bil'adê bi deh wereqa ye. Ê me min Ha yanî te xesim lê xistiye. Te xesim ji bo ahlê Kurdistanê lê xistiye. Her bijî her bijî. Îro tu kêfxweş î tu li vê deyî. Û Moral hezar e. Moral hezar tu ji xelkê ku deyî? Ê Qamişlê me. Ê Qamişlo. Wela min wekî te Emûdê yî. Na ya ehlê Bîlyanê jê me ji wat neyê. Her bijî wela bêhna kebabê te xweş e. Wer kerem bike. Spas spas ji bo te. Kaka evê çê dikin evê çê dikin min e lapika xwe dikin ji bo cerasîm çê nebin ne. Hej kurdê xwe hene tebatê ha. Hûn çawa ne hûn baş in? Mel dê û bav spas. Baş in înşallah. Hûn kêfxweş in îro li vê dê? Elhamdulillah. Her bijî ji bo we, her bijî. Hûn ji ku dê ne? Em ji Qamişlo ne. Her bijî, her bijî. Xelkê Rojava ne. Hê? Belê wella bênayê xweş e. Xwedê xalê min kebabî xweş in. Ehlê Dawûdiyê daymen wilo bela xwe li alemê dixin. Pirseke min heye wilo kebab distê te de kas li alemê kî bistînê? Helbet em in. Helbet Kurdistanê. Kurdistan e, xwe Kurdistan ne tê de ye bes hinkî kêfa wan ji Kurdistanê wê tê dibêjin Kurdistanê bistînê. Em jê derbas nabin. Her bijî ji bo we û spas ji bo we û Xwedê we bireziqîne. Roj baş. Roj baş. Tu baş î? Ez baş im. Te îro çend kertê sor dane millet? Ê sor te elhamdulillah bes du zer derxistin. Te du zer dan? Du zer. Bela xwe li te dixin kurdê me? Na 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 na. Walla giştik muhterem ne. Wa. Gendî giştik muhterem ne. Baş e. Tu ji xelkê ku de yî? Ê Efrînê. Efrînê. Ka straneke Efrînî ji min bêje. Wan çavê te û şîrîn çi bi serê min kir. Ketim eşqa te lê me xwe ji bîr kir. Hevkirina xwesta ji xwelî me Ekaş, Ekaş baba re. Her bijî ji bo te û ji bo xelkê Efrînê. Ser serê min. Zey darê zeytûna. Eywa darê zeytûnê. Her bijî. Spas ji bo te. Erê te jî spas. Spas. Xalo îro min te dît tu ser maykê diştexilî, tu milet re diştexilî. Tu gelekî aciz bû çima? Na ya şo ezim em hatine ji bo xidmeta me Kurda dikin di aliyê werzîşê de em dixwazin wek dawetê yanî gava dawet dawî nebe bi silametî me re aciz dibe em dixwazin ku em miletê hatiye yê dawiya dawî wê tîmik bi ser kevî yanî em dixwazin bigê wê merhelê înşeallah miletê vê de giş muteawin in û em giş bi hevdûrê wek biratî wek em bi hevdûr dimeşin înşeallah wê rok şahî û xweş Ji bo me Kurda bi li vir erê di alî werzîşê de em dikin. Spas ji bo te xalo û ji bo îdara Kurdistan Bûxim. Ser serê min. Spasiya we dikim ser vî karê xweş yê ku we kir. Saeta we jî xweş ku hûn hatin. Ez bi navê xwe dibêjim û saeta we xweş û rehmet dê bavê we gelek milet ana min bi we re muqabele kir. Ez bi we re ştexilîm kêfa we gelekî hat. Ser serê min be û saeta we jî xweş be ku hûn hatine vir hûn dengê vî miletî digihînin her çar perçeyê Kurdistanê avaya ji gelkî ji me re muhim e. Wey spas ji bo te. Spas xalê delal. Tu çawa yî? Em te dibînin ser TikTokê û em dibînin ser Instagramê tu gelekî aktîv î. Gelek spas ji bo te. Camêrî saeta we jî xweş. Tu tiştexaliyê xweş dibêje, milet ji te hez dike ez dibînim. Wellahî heta ji me bê em dixwazin dilê miletê xwe xweş bikin. Ji ber ku kesî me ji miletê me pê ve nîne. Her bijî ji bo te. Xortê wek we jî em gelekî spasiya we dikin yanî bi rastî em we dimeyzênin moralê me hîn bilindtir dibe manewiyatê me hîn bilindtir dibe. Spas. Îro tu hatî vê de tu kêfxweş î? Gelekî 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 bi taybetî ev atmosfer ne normal e. Spas. Pirseke min heye. Kerem. Kasil alem tu dibînê kî bistîne? Xwedê ez dibêjim Fransayê bistînê. Fransa. Ev jî sponserê te yê ku vê dewriyê rabûne serkeftin ji bo wa. Evaya giş cihê çekan e, cihê salona elaqa ê diranan e, hemil vê dê mitewacid in yanî hûn dibînin. Spas ji bo wa û spas ji bo keda wan a kê.